Me hevdîtinek kir bi Amerîkana re li Konsulya Amerîkî li Stenbolê bi serpirşiya Terry Flynn, Rachel û Rander re li aliyê me wek şand bi serpirşiya Doktor Hekîm û bi haziriya Doktor Zihêr û Bedir Melle. Naviroka hevdîtina me li ser rewşa Efrînê û Serêkaniyê bi tevayî bû û bi taybet li ser bûyerên ku komkujiya ku bû li Cendirêsê çar kesên Kurd ku hatin kuştin li ser destê Ceyş eş-Şerqiye û me got sedema vê komkujiyê necatperesî bû û me daxwaz kir ji Amerîkana gi vê bûyerê bişopînin. Heta ku ev kesana bên cezakirin wek tê xwestin. Bi rastî hevdîtina me dirêj kir saetek û çel deqî. Em li ser binpêkirinê ku dibin li Efrînê û Serêkaniyê bi tevayî sekinîn, li ser qutkirina dara, li ser nevegera xaniya, li ser girtina xelkê bê sedem. Me got bi rastî heta ku ev grûpê çekdar di bajar û gunda de bin, wê ev binpêkirin berdewam bin. Ji ber vê yekê jî me xwest û me daxwaz kir ku ev grûpê çekdar derkevin wek heremê gund û bajara bihêlin ku xelka xwecihî ew desthilatdar bin, ew rêveberiya xwe bi rêve bibin. Wan jî got ê me em bi we re ne ku grûpê çekdar ne di bajara de bin, ji dervî bajara bin û em jî piştgiriyê ji van daxwazê we teva re dikin.